Sala 2013 derbas bû, 2014 dest pê kir. Di vê sala nû de xelkên Rojava gelek hêvî û omîd yê ku nehatîn pêk anîn di sala borî de di vê salê de nû kirin. Gelo hêvî û omîdên welatiyên Rojava di vê salê de çi ne? Em hêvî dikin vê sala nû Kurd ser bikevin. Miletê me yê bindest çend sal e. Em dixwazin em jî dewleta me çêbê. Dewletekî me yê misteqil çêbê ji heqê me ye. Hêvî min xwe zarokek ji min re çêbê. Zarokê min nîne nav 10 sal e. Hêvî me yê salane salek xweşî û azadî ser miletê Sûriya de were û salek aramî bê ne wek salê borî bê. Hêviya me Kurda hemîşka hêviya me di gelê Kurd miletê Kurd Sûriya tevayî miletê Kurd bê yek dest. Divê em mutefa'il bin miletê Kurd. Lîno miletê me înşallah bi salaneh de yê gelê tişta pêk bînê. Ya muhim wek yek rêziya çêdibî îro. Miletê Kurd bigihe hev, bibin yek û destê xwe bidin hev û serfirazî ji miletê Kurd re dixwazim û heta kengî bes e yanî. Vêca bigihin bes e yanî heta kengî. Xwedê hêviya min ev kuştin bisekine, xwîn bisekine, heyata me vegerê weke berê û ehlê me çûyîn dewlete hemî vegerin malê xwe û em vegerin weke berê bi eşîn eman çêbê û hêviyê min û xwe û hêviyê min û xwe ez niho dixwînim û hêviya min necaha min e û camea min e. Înşaellah miletê Sûrî bi giştî û miletê Kurd taybet ji vê kuştinê û ji van nexweşiya xilas bibe û ev sala nû înşaellah bê sala aştiyê û miletên Sûrî giştî bigihê hiqûqê xwe û mafê xwe û em ji vê dîktatorî xilas bibin û miletê Kurd di vê sala nû de bigihê mafê xwe, mafê xwe yê rewa. Tevlî ku şer û pevçûn berdewam e, xelkên Rojavayê Kurdistanê hêviya aştî û aramî ji bo welatê Sûrî bi tevahî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî di sala nû de dikin û her wiha daxwaza yekrêziya Kurdan ji bo çareseriya doza Kurd dikin. Wekû gelek çavdêr dibînin, sala 2014 wê bibe sala aştî û çareseriya pirsgirêka Sûrî, ku tê de her netewek bigihe mafê xwe. Ji Dêrikê, Smaîl Elî, Ark TV.